Bi beşdariya sedan kesan ji tex û çînên cuda yên civakî li qeza Zaxo, hewa sertaserî ya lêgeryanê li zarokê şeş salî bi navê Îbrahîm Daxwaz ku nêzîkî mehekî ye berzebûyî bi rê ve çû. Bi xweşhalî ve me komeka rojnamevanên Zaxo ku ji wan ji Kak Şivan Ebdî û dîsan Kak Farûq û hemî heval jin ke harîkar bîn me ev fikre gelale kir di mabeyna xwe de û piştî hingê digel Rêveberiya polîsa ku wana destekê bala di rêkxistina vê hewê de hebî. Bi xweşhalî ve evrike xelkê Zaxo bi rêjeyeka baş li wî cihê gumanlêkirî amade bîne da ku li laşeyê vî zarokiyan bijin li zarokî bigerin. Kurê wekû harîkarî û piştevanî bo polîsan em li vî kurê bigerihên dewrûberê di Zaxo. Hêvîdar im yanî hemî carekê, hemî gavekê ku xelkê me êk destê êkê bigire, hewkar û piştevanê van corê kara bitin. Kesûkarên zarokî jî her çende dilgiran in ku heta niha çarenivîsê kurê wan nediyar e, lê xweşhal in bi harîkariya tex û çînên cuda yên deverê. De ez spasiya we dikim xelkê Zaxo. Ev hatina wan a vêrê ez gelek pê me pê xweş e. Malbata Kurkî Birayîm Daxwaz Birayîm û gelek spasiya we dikim û spasiya dezgeha emnî jî dikim. Em spasiya hemî we dikin. Polîsên Zaxo jî dibêjin hewl ji bo dîtina zarokî berdewam in. Hinek pêrabûnên nihênî jî hene naxwazin diyar bikin û ev halete jî berzebûn e ne ku revandin. Min divêt ez bo xelkê jî amajeyê pê bikim ku me hindek pêrabûnên dî heyîn hînîn em neşên bo çavkê kamîlê diyar bikin. Yanî ez xelkê dilniya dikim ku pêrabûnên me berdewam in ku em kemtir xemiyet erkê xwe danakin. Ez xelkê me dilniya dikim hîç babetekê xetfê û revandinê nîne tenê berzebûneke asayî ye. Ji beriya mehekê Îbrahîm daxwazê şeş salî ji nişkekê ve diyar namîne û heta niha jî çarenivîsî wî nehatiye eklakirin û xelkê gundê Birdiya ser bi devera Zimara û Bi mêvanî li mala mamê xwe bûye li qeza Zaxo. Farûq Omer, ANRT, Zaxo.